هجمارا قربانی سیویل کو جدورن جدال پارێزگا حەلەبێ باکوورê Sûriyê ketine bi sedema topbarankirina hêzên rejîmê bi top û bermîlên bombekirî yek ku balafirên rejîma Sûriyê bikartîne. Ji 1963 derbas bû û di nav wan de 567 zarok jî bûne qurbanî li gorî rawangeha Sûriya mafê mirovan. û duh li ser malpera rawangehê hat ku hejmara welatiyên sivîl yê ku rawangehê kariye hejmara rast ji wan re diyar bike 1963 kesî ji deverên Helebê û gundewarên wê bi sedema topbarankirina wa bi bermîlên bombekirî ji destpêka salê ta 29 vê mehê û rawangehê diyar kir ji wan kuştiyan 567 zarok yê ku temenê wan kêmê ji 10 salî û 283 jin û 1113 zilam yek ku temenê wan li ser ji 10 salî. û ev amar hatiye balavkirin bê ku hejmara kuştiyên leşkerî ji şervanên opozisyonê yê ku ev êrîş li ser wan tê kirin û her wiha rawangehê destnîşan kir ku ev amar ji berî sê rojan ji pêkenîna hilbijartinên serokatiyê weke nimûneyekî ji tawanên şer yê ku li Sûriyê têne bikaranîn û berhêneyên serokê Sûriyê Beşar el-Esed yê ku nedûre bibînî li ser desthilatê piştî hilbijartinan û daxwaz kirin ku careke din dosyeya komkujiyên şer yê dijî mirovayetiyê ku li Sûriyê têne kirin bigihînin dadgehên navdewletî yê taybet û tê zanîn ku balafirên rejîma Sûrî ji destpêka meha dozdan êrişî xwe zêde kirine li ser deverên ku dibin destê hêzên opozisyonê li bajarê Helebê û gundewarên wê û gelek dewlet û rêxistinên navdewletî ev helmet şermezar kirin. Diana Ramadan, Bername Ark.